Digel nêzîkbûna sê salan bi ser awarebûna xelkê Şingalê ku li sê heşê 2014 Şingal hatiye kontrolkirin ji layê terorîstên DAIŞ ve bi hezareta bûna qurbaniyên ewê cînosaydê, dîsan bi sedan kesan di nava kavilan de digel werzên sar û gerim jî bilî ku bi hezarata di nava kampan de heta niha jiyaneka pir zehmet diborînin. Sê sal e em li vî heykelî de ne. Xwedê hera ev şixulê me ye û ne şixul e ne emel e û şixulek tiştek me nîne. Ne tiştê havînê wan mesela me berî de wekî telace û tişta wan hîç te kesî nedaye me. Ev tiştê wisa nehatiye. Bes hindek erzaq tê, erzaq ew jî qut kirîne. Wa bizanim ew jî qut kirin. Bes wekî dî ev sê sal em li vê rê ne tiştekî muhim nehatiye meselen. Û ya ev vê germê Xwedê bi zora diqedîn. Rastî wextê kehreb Xwedê dibê saetekê di dua gelekê bi zehmet e. A. Ê bi Xwedê hûnî dibînin. Yanî halê ma binê re cerkê li vir binê re. Niha em niha em haliyen em li mala digerîn mal mal bi dest me nakevin. Ne bi heq û ne bi tune. Û cihê me ne xweştir nabin. Pa ne kehreba ne ala av heye. Bes bi Xwedê çar pênc aîle te min li bin davekê de ne li bin li bin erdê de. Vêca te dibînî ha cihê hemû xwarin û vexwarin û şoştinê û hemû ev der e ev cihê me ye. Xwedê halekî ne. Ê bi Xwedê me divî ka Tiştê ê ji me re kiribane cî û awak cekî qenc dabane me, xedemat ji me re çêkiribane. Di nava kavilên şêxan de yên bêserûber hejmareke nexweşan û dîsan hindek ji wan kesan heyne. Ew ên ku ji destên DAIŞ rizgar bûyîn di jiyaneke nexweş de wekû ew dibêjin derbas dikin û hîç harîkariyek bo wan nahête kirin. Vî kavilî de ne em xwe ji destê DAIŞ derketin. Ne min demek serê xwe me tîşînê û min de sax in. Eva niha şelel e, bavê wî şelel e. Min demek nayê serê xwe me naîşînê. Ê elacê nade me. Em çin miteşfa elacê xaricî dikirin. Te bila wê 25 hezarî çêdikin heta daxilî miteşfê dikin. Yani min demek nîne serê xwe me biîşînê. Ma û ev xwe destê DAIŞ derketibû. Niha ez bi xwe ne sax im, bavê min ne sax e. Niha mêtacî emeliyê ne encmenayê emelî bikin. Û vê germê ne min birîde ne tişek a. Min e demek nayê. Ev ez yek serê xwe me nayşînê. Nêzîkî sê salan e hejmareke mezin ji awarê Şingalê di nava van kavilên bêserûber de jiyaneke pir zehmet derbas dikin. Wek ew didene diyarkirin ku di nava van kavilan de hejmareke yên nexweş û dîsan jî ji nav destên DAIŞ rizgar bûyîn hatine piştguh avêtin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Saet. Şêxan.